زاگروس هیوا بردevkê KCKyê Kurdistanê KCK dibêje ku di navbera 10 û 12 tîrmehê de dê koma yekem ya gerîla ku ji 20 hetanî 30 kesan pêk tê li Silêmaniyê çekên xwe dayne. PKK di meha Gulanê de ragihandibû ku ew ê xwe hilweşîne û dest ji xebata çekdarî berde dawî li 40 salên şer û pelçûnên bi dewleta Tirkiye re bîne. Ev biryar piştîveyekê hat ku Abdullah Öcalan rêberê girtiye PKK di meha Sibatê de ji PKK xwastibû ku kongrê dar bixe û bi fermî xwe hilweşîne û çekan dayne. Zagros Hîwa ji ajansa nûçeyan ya Associated Press re ragihandiye ku gerîla dê bi serpereştiya rêxistinên civaka sivîl û aliyên peywendîdar çekên xwe jina bibin. Hera gotiye hêjî hejmara wan gerîlayên beşdar nehatiye diyarkirin lê dibe ku di navbera 20 hetanî 30 gerîlayan da be. Zagros Hîwa amaje bi vê yekê jî kiriye ji bo ku PKK gavên zêdetir ber bi çekdanînê ve bavêje pêwîst e ew tecrîda ku li zîndanê li ser Öcalan hatiye sepandin were rakirin û gavên destûrî, yasayî û siyasî werne avêtin ji bo piştrast-kirina vê yekê ku ew gerîlayên dest ji stratejiya xebata çekdarî berdidin bikarbin li Tirkiye tevlî siyaseta demokratîk bibin. Barpirsekî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ku bi şertê eşkere nekirina navê xwe axifiye ji Associated Press re ragihandiye rêkeftin hatiye kirin ji bo encamdana ji navbirina sembolîk ya hinek çekên sivik bi mebesta piştrestkirina Tirkiye û ev jî dê bi amadebûna nûnerên hikûmeta Herêma Kurdistanê be.